Meclisa Werzîşê ya Kantona Reqa bi hevkariya Rêxistina Pêl îroj holek ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet vekir. Hol bi beşdariya Meclisa Cîbicîkar a Reqa, endamên Desteya Ciwan û Werzîşê, Rêxistina Pêl, gaziyên şer û kesên xwedî pêdiviyên taybet li Stadyoma Beledî ya li bajarê Reqa hate vekirin. Di holê de lîstikên wekî basketbol, volîbol, hilgirtina baran, goga maseyê û şatrincê hene û dê kesên xwedî pêdiviyên taybet û gaziyên şer pêşwazî bike. Di merasîma vekirinê de Rêvebera Meclisa Werzîşê ya Kantona Reqa Necwa Abû Zir axivî, bi xêrhatina mêvanan kir û diyar kir ku armanca wan ji vekirina holê ku piştgiriya menewî bidin kesên xwedî pêdiviyên taybet û wan tevlî civakê bikin. Paşê hol ji aliyê Hevseroka Meclisa Cîbicîkar a Kantona Reqa Hêvîn Îsmaîl û Hevseroka Desteya Ciwan û Werzîşê Buşra El Ehmed ve hate vekirin.